Ji taştê li gel dostan ji bajara Amedê Dembaş temaşavan hêja DBP Kongreya xwe ya pêncemîn ya Asayî pêganî û Saliha Aydeniz ku berê parlamentera HDP ya Amedê bû ew jî bû hevseroka nû ya DBP. Em ê ser vê mijara ziratir biaxivin bi xêratî. بخير دابن مرحبا جوارا Sağ spas vê pirsin. DBP weke ku her tim dibin siya HDP da ya heye û tune ye. Di vê pêvajoyê da ku dibin hevserokatiya we da wanê bernameya DBP biguherin, aktiv bikin yan DBP we dîsa dengê wê hebe lê rengê wê tune be. ازی جبانا و برنامه سپاس دکم اره سی مجداره دا ما کنگرا پنجمین آسایی DBP ما درخست اصلا DBP هیه و نافخابات خود ازی خورته مخابن و döneme davida اون دزانن تایبت سی 4-5 ساله سر سیاست مداری کرد سر رهبرین کرد سر سازی کرد baskı و zulm و katliam ki zede temeşandın. DBP'zi jivan baskı و zulman gelek zede nasiba xo gert hinazi dire ama DBP aslında program ve tüzüka ve evkavi belliye ama jibona şart و merci ve baskıya şart و merci Türkiye'de tedadijin özellikle ve 4 salı davine be ittifaka AKP ve MHP faşist تخواستن که ترکیه دا سیستمی که دیکتاتوری آوا بکن و سیستمی دا جیه پارتی کردان جیه سیاست مداری کردان جیه سازی کردان نما همو به ناو KHK'ya هاتن گرتن هر وها چوا HDP جویا پر ناسبه خودره DBP'zi hem به رخصتنی خو hem به سیاست مداری خو hem به رهبری خو hem بری ما her vaha yani tişteki ziheye eri aslında rolu misyona DBP mina HDP siyaset kırın mina HDP aktif siyasetini daha zedetir rolu misyona DBP bin sivana HDP'da jibona perverde kırına kadroyu siyaseti car xebatên çareserkirina piskirê Kurd rê û rêbazî demokratîk bi gel ra viya ava kirin û car îtîfaqa navneteviya gelê Kurd. Başa xelk di vê meselede aslında tatmin nebûye. Yani ji xwe HDP heye. HDP dikare bi komisyonên xwe bi baskê jinan bi yê ciwanan vê perwerdehiya kadroyê bimeşîne û kadroyên siyasî biafirîne. Çi hewcedarî bi DBP heye. Yani eğer on zanım DBP mesela jive şunda hatta hani partiya demokratik a heremi bu jive şunda ve çar navendanda heremi ve bebe daha zedetir ve xabatê em dibêjin ji bona çareserkirina psikerika Kurd xabatê heremî bide berxewin dizane HDP partiyekî Türkiye'ye HDP siyaseta Türkiye'ye dike ama DBP evi jibona HDP ra bibe alikir ser navê Kurdan xebatê xwe evi heremê hêla heremê da çêbike yani mesela çar navend ve got çi ne ev çar navend ez bibêjim yani li Entebê li Mêrdînê li Wanê û li Amedê evê navendê wê bibe û rêxistinê xwe evê wir ew bike car ji bona hemû saziyê me rêxistinê me hem ji bona partiyê me yani em girêdayîne HDP hem ji bona wê hem ji bona DBP hem ji bona hûn dizanin xebatê me ji bona afirandina civakekî demokrasi yani hem via program û tuzikê HDP da hene hem jî program û tuzikê DBP da hene ji bona afirandina civaka demokratîk rû rêbazê heremê bide berxwe ser vê çar navendan da yani em ê perwerdehiyan kadroyê xwe em ê bikin û ser kurdevariyê em ê viya bikin yani çünkü gelê Kurd muhafem kir HDP partiyeke Tirkiyeyê her çiqa ji Kurda dengistîne li DBP ve li ser bengeha Kurdistanê bûnê xebatê xwe bimeşîne. Yani HDP yani erê tenê partiya Kurdan ne yani siyaseta wê siyaseta Türkiye evi bike ama DBP ji bona
yani rêw rêbazê demokrasiyê biafirîne ew ê xebatê xwe ser bi civakê ra yani erê HDP zî bi civakê ra xebatê xwe dike ama em daha zêde yani em dibêjin ya îro li cîhanê da ser kapitalîst sistemê da xetimandikê heye ji bona vê xetimandinê were derketin lazim ke demokrasî ava bibin îro li Tirkiye taybet iktidara AKP û MHP aslında ew zî demokrasî nadin berxwe ew zî ser şiddetê ser huquqa şer ser baskî û zilmê ew dikin ji bona wê xebatê demokrasiyê xebatê civaknasiyê dixwazin ki bifetisînin erê HDP zî vê ew dik ama DBP daha zêdetir ji bona rêw rêbazê vê piskirêkan hêla herêmê da were çareserkirin hêra herêmê de rêxistin were pêşkekirin DBP Dıvırdan nakokiyeke tuna li gorî qenata. Mesela HDP on dibe partiyeke Tirkiyeyê ji bo demokratîkkirina Tirkiye zêdetir kar û siyaseta xwe dimeşîne. Lê piranî mesela dema ku civînekî girîng di nava Kurda da pêk tê. HDP diçe tevlî dibe. Yani ji bêjim HDP bang li Kurda dike dibêje bibin yek tifaqa xwe pêk mîne. Normalde ev misyon ya DBP ye bi qasî min ji we fêm kir. Problem tune dibirdan. Yani dibim ya Partiyeke Tirkiye ve çava Kurda bîne baher. Mesela eger ev misyon DBP bicîbîne dibe ku hêsantir bike. yani aslında HDP zî yani DBP partiyekî girêdayê HDP ye. Yani HDP bi ser navê yani hani ew ne erê partiye Türkiye ama Kürt li îro li Kurdistana Bakur da girêdayê Tirkiye jiyanê xwe dikin. Ji bona vê ji vê serviya nakokî dernakeve. Tam zêdetir xebatekî simbiyotik ew ê berdewam bibe. Yani normalde divê HDP girêdayê DBP be. Eger tu Kurd navendê Kurda bikî navendekê navenda siyasetê divê mantiqan wisa be. Lê bereva jî wî çêbiye. Yani tiştek kulo brawara rind fêm kirin na şimdi rind were vê bikirin yani siyaseta heyî ew ê HDP bike çünkü HDP tenê partiyê Kurdan ne ama ew kê wê beş evêkî zêdekî zî Kurdin yani henê zêde sedîn no yani ji bona wê tenê ser navê Kurdan siyasetê bike rastnine ama DBP ser navê Kurdan ew bike ama her wiha hûn dizanin Kurdistana Bakur da tenê Kurd jiyan nakin. Ji bona wê DBP zî partiyekî Kurdewarî ye. Kurdistaniye yani. Yani ji bona vê yani ew pira nebe ne şaş fêm kirin. Şaş ne fêm başa. Vê merak dikim yani mesela misyona ku we behs kir zêdetir perwerdekirina kadroya û bi komeleyekî bi saziyekî jî dikare bikin. Çi hewce darî bi partiyeke bi vê rengî heye eger ku ev partî nebe girseyî Rihê Kurdistanê bûne li Bakurê Kurdistanê şên neke xelkê dan nexe qadan xwe pêşandanên mezin şê neke kanalizeye siyasetekî neke siyaseteke Kurdistanê. Weşaxê hûn dikarin yani ji bona wê işte serî sivde divê dibêjim DBP girêdayê HDP ye. Ji bona ew dibêjî işte rêxistin bûyîn gel derxistina qadan serviyaset veya karê HDP ye. Yani qenebe wiha dibe yani em nikanin bibêjin HDP da bûna ji ber ku Kurdistanê ev de. Na tiştekî lo lazim ne çünkü îro yani bixwast ez ê birnîm ziman ew bû yani îro xetimandikê mezin ser şiddet tundî û kapitalîst sistemê de heye. Em bi rêya siyasetê perspektîfekî bi rêya demokrasî nêrînê gel civaka ahlakî polîtîk înşa kirin em ê wê xebatê bidin berxwe. Yani wata erê wekî DBP yani wata tu îro merha em dizanin hemû dewletê dagirger dewletê navnetewî dibên ki em demokrasî daafirînin halê rojhilata navîn ortaya daye dibên em ê aşîtî bînin şer dikin yani ama rojhilata navîn de taybet zî bi ser rojavayê da gel bi rêxistbûyîna gel sistemekî ava bû yani tam da vira rolü misyona DBP vira da ye rêxistbûyîna gel pêşxistin yani ser şexsanı
سر سازیا و به تبلیبونا گل دموکراسی آوا کرن اگر جی کی دا سر ناو temsiliyet yani hani ya temsili siyaset ne به temsili siyaset o gel behevra hevudu tamam kırın oğlu bikeve nav qadam yani ezve ve خلاص بكم yani iro duzanın hamu devre da xatmandaki siyaset ya kapitalist moderniteye ama Rojava'ya da be gelan Rojava yani bajarı Türkiye'de beji. Basayit ki al. Na Rojava Kürdistan'ı dikim. Yani Rojava Kürdistan'ı be sekna be peşenktiya jina o be sekna gele hatta siyemin da berxe be wi hatta siyemin iro jibona statüya kurdan iro jibona zamanı kurdan iro jibona gel be xukana reva be ve modeli dayaber cihani. Yani tam da DBP zirolu misyona ve hişmendi درخستنا هولی خبات اوی بکه یعنی به HDP را به هفرا HDP خورد کرن خباتا HDP yani خدمت HDP اری به HDP خباتا HDP برانه ولو فهم کرن işte HDP و DBP مینا دو parti جدا و اوی yarış eda bibin tiştek ولون نه DBP bin siwana HDP da herema Kurdistana Bakur'da u çar navenda da evi xabata xuna perverdehiya kadroyan xabata xuna demokrasiya jibona psikrika gele Kurd were çare serkirin rew rebazi u saziye demokrasi bi gelra abakirin u her waha sernavi gele Kurd Bakur jibona ittifaqa gele Kurd pek be xabati xwe پیشخستنه یعنی اری partiyen denen Bakur اری وره باهب و خبات خو اری هدف زی او بکه اما وی خبات بنگهیا دبپیرا سروی اوی بنگازی خو بکه چونکی پسکریکا گلی کورتنا پسکریکا باکورننه تواحی ترکیه و روجلاتا ناوینه جیبوناوی yani rol misyona HDP bura peştikeve yani mero kanım bir bejeki DBP klasik siyaseta sistema heyidanı jibona gel peşxistin hani emdibin ya jibona devlet gel ne jibona gel devlet başa ve pırsın kadroya mühim jibo peşxistina belki ere yani munduzanın kongre xuna pencemin asayi derxiz و kongreyi da zî me reveberi nû ava kirin yani hatin hilbijêr em bi hevra hem hevserokatî her du hevserok hem zî bi meclisê xwe kadroyê me xurtin û hêla vê hişmendiyê da zî pêşketîne hemû hevalê me em ê çend kadroya ve hemen yani îro bunzanın meclisê ewkê da ava bû 20 meclis üyesî me hene ama tenê buwan rane hûn dizanın xebatekî tenê ser vê rêveberiyan bi hemû pêkatiyê saziyan bi hemû pêkatiyên rê û rêbazê ya da saziyê din bi hevra em ê viya çêbikin yani lazim e weta xebatekî tu çêbikî tu ser mijarekî pisporekî zî bînî ser wê ew bikî yani daha zêdetir kolektif emi xebatê xwe ji bona pêşketina civakiya gora polîtîkayê me gora siyaseta me gora hişmendiya pergala em dixwazin wê biafirînin başa çar kadroya ve girtinin arzından ona çünkü mesela em nizanin ev HDP'ine yani DBP'ine ya da girtige ya da basa 10,000 kesan dikin ere yani em cara basa 5,000 dikin em nizanin yani çima rakam rin nayın zan çünkü her ro girtin dibin derxistin dibin tevkif dibin yani her roj via 2000 nehan virde neredeyse operasyonu siyasi çene buna roj tüneye jibonavi hemu behevrat edin iro sernavi demokrasiye sernavi aşitiye sernavi vekeviye ki xabat ki aşiti duxaze AKP jogora tehlike dimine çünkü xo ser şerri iro ser piyade hele jibonavi endam mezi iro tevahi siyaset mederi Kürt
işte sernavê KCD, sernavê TJY, sernavê HDP, sernavê DBP 10,000 zêdetir îro li girtîgehê yani bin çavan wan bû ama tevahî 5,000 zêdetir îro li girtîgehê ne. Yani erê zindanê vana merûnikane cuda cuda bikin çünkü hemû ji bona aşîtiyê, ji bona demokrasiya Tirkiye û azadiya Kurdistanê Em ji dixwazin xwe zelal bikin tevliheviyekê wisa ji ber ku parlamentera HDP bû heta hefteyek bere jî. Erê ama wana ez parlamenter erê Cara kevine ku DBP di parlamentoya da parlamenterekî Erê, de erê. temsil kirin bûne hevseroka DBP. Ji îro şunda min nexşereyeke bi rêxistinekirina civakê Erê. li pêşiya min sofên kir. Baş ez spas dikim Em spas mala dikim. ve ava temaşavan hêja jî bîr bixin ku Saliha Aydeniz ku êdî parlamentera DBP li parlamentoya da ew bixa Kurdeke zazay ye Kirmanca li ji gelek Kurmanca jî baştir Kurmancî daxwe ve jî bîr bixin heta bernameyeke de dem baş.